محمد زكي خوردێکی ji bajarê Qamişloye di cîhana taştên kevneşopî de navekî taybet ji xwe re çêkiriye. Di temenekî biçûk de dest bi çêkirina taştêk bi tendurist û fêde ku ji Gêmer, Hunguv, Mamuniyê pêk tê kiriye. Dema ku behsa navê taştê tê kirin, ew dikeve bîra her kesî de, çi ji pêkhateyên Kurd, Ereb û Siryan be. Mihemed bi danûstandina xwe nîxweş, paqijî û taştiya xwe yê navdar bûye mînak di herêmê de. Navê Mihemed Zeki ji Qamişlo me. Ev du salê me dîşonî şoxlim. Gêmera hingiva taştê bi hemû enwayê xwe teqrîben saet şeş û nîv teqrîben şeş û nîv sê me dikanî mehelê xwe divekin, ava xwe germ dikin ke mîsal û çayê wan am çê dikin. Ev teqrîben saet û nîv tecihîz, saet û nîv saetekê teqrîben dixwê. Em gêmera xwe şerabiya dikirin. Teban şerabiya heretayê. Beriyan heme ji êrikê ji danî lê kemîl verçêbûye, baş kemîl verçêbûye. Şamê têne vê derê cema ji Helebê têne vê derê yanî tiştekî ku werê Qamişlo ew na divê were riya xwe biriqê ciyê Gêmer wan e û mamunî jî em çê dikin bi şekil yewmî. û nanê me yê germ meselan firna nêzik e em ewel bi ewel tênin ji bo germ bênin. Fêda Gêmer wan e geribêje kalsiyum 100% ye û dihûn mufîd e. Ekteriya wê ne dihûn mufîd e, ne wana mudira. Bes zêdebûn jî çê nabe teban bi şekil yewmî. Herû Gêmer çê nabe. Beriyan ha me Gêmer û hingiv tenê cema hebû û mamunî bû her sê qelemê reîsî bûn ew ne. Lê piştî wê ne me zêtûn me îdafe kir, me lebnê îdafe kir, mekdûsa ji te mireba û zibdê ne mevdûdê ye. Me şolê xwe ferahtir kir. Yanî ji dîkanekê em bilişîn ev piştî wê ne teqrîben ev sê firayê me çêbûn. Teban nefsa ciha nêzîkî ev dû ne. Mihemed Zekî her tim te kes dike ku sira serkeftina wî di şîngeha wî ya dewlemend de ye û dibêje hemû tiştên taştiyê yên di dikana min de ji herêma me tên peydakirin. Ji ber ku herêma me dewlemend e bi xwarinên saxlem û xwezayî ye. Lê hingiv çiqa kevin vê xweştir dibe. Ew zêta zêtûna macrûf in, her kevin bin xweştir dibin. Hingiv belkî veşartî hebû ji wextê Misriya be, ji nû re derxistin. Erê tiştek bi hingiv wana nayê. Em malat neqînin yanî ke mîsal maleke Helebî heye paqij şê dike em cemê tênin. Maleke Kurd heye mesela nêzîkî me ew jî ê Helebî xilas bûn berê xwe dineyê Kurd. Ev her du neqane meselan vir xilas bûn biçine êdî. Berê hemû şî paqijbûna ew ne. Ew esasî ew ne. Yani bê wê ne nabe. Em ez bûn tê meselan carekê dua dibînin û ke mîsal paqijbûn heye divegerê heye. Ev zibûnê behsa zibûnê nû dikin. Lê zibûnê kevin zanin meselan ke mîsal cema hene wekirê jî meselan kalkê wana dihatine cemin. Hîn jî zarokê wana û zarokê xwe jî êv jî xwar tênin. Elhemdullah ev tiştê paqijbûn esasî tê û teamül dûvira. Mesela ke lîsal hinek ji wan tên wala mernîne sibê bavê min dête. Ne damişkirîne yanî çilo bimîn meşên. û tê dihesibîne enû ke mîsal dihesibîne enû meselan mala wî naye. Niha ke mîsal hemû zibûnê xwe wana em bê zibûn ew camerê ku têne cema taştê dixwin ew ê xwelme digirin. Yani tiştê em dixwazin meselan bibin ji malê re em dine wana. Her kes merak dike ku bibe mehvanê xwaringeha wî. Lê ji bo dilê kesî nehêle ji ber zexta kariya zêde xizmeta deliverî daye dest pê kirin. زيتون وجيمر وهنجيب ومعموني ايه تمام هم ده قضية دليفري دشين شوف شابه طلبياتي مي سفر يجي هنا دليفري وانا هنا جينا مالات جينا مكتبة مثلا كمثال رينبو او تشيكيولو عم شينا مالا بيجا قضية تاخذ جميل مانية براسي عالم جيولو عالمي إدي ساعات ده درابن ويطع شيخ وازن عم شينا مالي جوار ده خرج موانايا
محەممەد dibêje çaya xemirandî ji ya kêskan xweştir û saxlemtir e. çayama xemîr e rê xwedê gelek jî كمثال أو مطلوب خميرة مطلوب ترى جيادي لهناك جواناتين ببلاي ظرف وأنا بي أو تشتكي ديه ليا خمير خوش ترى طبعا. îro Mihemed ne tenê firoşkarekî taştê ye, ew çîrokeke serkeftinê ye ku were vegotin û mînakeke ilhamê ye. راسينك جد بيجن مثلا شغلي بيت شغلنا بناخن سودة صالح مش بيه أش جيمر عزب وما أج أنا لأنه أزانم أش قدرت يعني كمثال جانا يعني مثلا من فيديو كده داخل ابتديت هافان نيمة مثلا جا ألمانيا وأنا على خادن إنه ما بريا جهدا بيثرش قامش توكديه ابناجي فخرج مرة كمثال